Silav êvar baş, roj baş, hevan hevî dikim tev başin, selametin, çend û çem amedekine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Em hema dest pê bikin bi nûçeyekê baş ya ji Rojavayê Kurdistanê. Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Rojavayê Kurdistanê bi daxuyaniyekê beyan kir ku di çarçoveya peymana 29 çilê 2026 de ji bo pêkanîna ewlehî û aramiyê sibê 400 girtî yani esîrên Rojavayî wê serbest birin berdan ji aliyê hikûmeta Demkî ya Şamê ve. Di daxuyanî de hate diyarkirin ku pêdiviya hevguhertina girtiyan hatiye temamkirin. Yani ew pêvajoya ku hevguhertinê, pêvajoya teqas temam biye. Di derbarê vê bonê de ev agahî hatin parvekirin. Berdana girtiyan wê sibê saet di çardan de be li çerxereya Sebaxê ya bajarê Hesekê. Asayişê daxwaz ji xelkê herêmê kir ji bo selametiya pêvajoyê bawekî rêxistinekirî pêk were li gorî tedbîrên ewlehiyê tev bigerin di dema pêşwaziyê de çekan bi kar neynin. Millet kêfxweşiya xwe tîne ziman beyan dike û çek û sîlah dabêje xelk ditirse yani qeza bela çêdibin. Ji ber vê rêca ew e ku çek û sîlahan neteqînin sibê di dema pêşwaziya wan esîran de. Ev li aliyekê evanno hêzên Ewlekariya Hundirîn her wiha dibêjin vegera girtiyan li malbatê wan pîroz be ew ê xebatên xwe heta azadkirina hemû girtiyan bidomînin. Yani em bîrin bîra we hevalê me li Rojavayê Kurdistanê dikarin sibê saet di çardan de li çerxereya Sebaxê werin cemhev li Hesekê. Niha terorîzm hevanno tiştekî çawa ye bi armanca tirsandina millet e. Ya bifikirin ku hûn diçin pîknîkê, hûn diçin seyranê, hewa germ biye, hûn ji şarekî mezin filitîne, sax filitîne li Rojavayê Kurdistanê hûn dixwazin biçin hinekî bîn bigirin, hinek bi hevala dostê xwe re sohbet bikin li Qamişlê. Ew jî sînorê Bakurê Kurdistanê ye, li wê derê hêzên dagirker hene. Wextê mirov serwerê axa xwe nebe, mirov hekimê axa xwe nebe, xelk tecavûzkarê axa me ye. Wisa ye, adet wisa ye. Wextê tu xwedî li namusa xwe dernekevî, xelk xwedî lê derdikeve. Axa me jî namusa me ye. Li Qamişloyê însanê me diçin seyranê, li wê derê çi dibe? Hêzên dewleta Tirkiye bombeyên gazê davêjin. Şeniyên Qamişloyê di rojên biharê de ji bo seyranê derdikevin derdora bajarê xwe. Ev adetekî wan e bi salan e wisa ne. Ji ciyên ku şenî berê xwe didinê li seranserê sînorê di navbera Qamişlo û Niseybînê ê Bakurê Kurdistanê de ye. Îro jî bi eynî awayê çêbû. Dema şenî derketibûn seyranê, leşkerên dewleta Tirkiye gaza îsotê avêt nava şeniyan, dûre dengê guleyan jî hate bihîstin. Paşê em hîm dibin ku du sê kes birîndar dibin ji gazê. Mesele ne birîndarbûnê jî, mesele ne kuştinê jî. Huzûra însana çima xirab dikî? Çima serî li terorê didî? Ka te digo pêvajo heye, ka te digo ez dewleta Kurda me jî, emî derew, derew. Hevanno em weke milletê Kurd em mecbûrin hakimê coğrafya xwe bin. Yani erdê ku em lê dijîn gerek sînorê wî hebe, gerek paytexta wî hebe, statûya wî hebe di qada navnetewî de parastî be û kes li gorî kêfa xwe êrişê Kurdan neke, kes li gorî dilê xwe kanên petrolê û kanên nizanim komirê û nizanim barajan avaneke li ser axa me yan jî kesekî neçe ji Çînê û Maçînê û ji Asyayê milletên cuda neyne li ser axa me bicih neke û demografya me neguherîne. Çima wisa dikin? Çünkü em ne hakimê coğrafya xwe ne, em ne serwerin. Ji ber vê tekoşîna me, wexta me na hûn ê bibêjin hêz û quweta me tune. Mesele ne hêz û quwet e hevanna. Her deqeyekî we, her saetekî we hûn bidin ji bo pêşxistina Kurdî, hûn bidin ji bo bidestxistina serweriya axa Kurdistanê, qet nebe di rêya wî de hûn emrê xwe didin.
مرو عمری خود کاری بده در ریدا یعنی کس نایت نکوجه چونکی تو خوازی حاکم تو دخواز انت اون که تو حاکم جغرافیا خوابی تشتی که بقاسی ویا خوازایی تونه مینا نان و آوه هوانا آنها یک جتشتین که دیسا امتین و دیگرن سر اوه وقتی که مرو حاکم جغرافیا خانه به وقتی که عدالت تا یا خسر عایدی تونه به تلگوری عدالت خلکی تبیگری اف تسریده بنیرم اف تسریده چود به ددما ماچا بورسا سپوری ده خورتین ترکان راد بن حقارت لیلا زانت کن لیلا زانه فرده کیه شخصی کیه لحقارت لشخصی لیلا زانه نکن ده شخص لیلا زانه ده حقارت لملت کرد کن جملت کرد را دادن خبران چونکه لیلا زانه به تنها سری خواه نتشته کیه جبر که سمبول جیره خبرتی کرن لیلا زانه ملت کرد تمثیل دکه لو ما جیره دادن خبران وکی دن ما چه علاقه بی خورت ترک و لیلا زانا اگر وکی تنی وکی جنه که کرد بحثبینن خورت ترک چما حقارت لکسی که بکی که ناسنا که عمل خود ندیدیه مسئله جبوج کردان را بده خبره لیلا زانا هلد بجیره وکی تمثیلیت عدالت ترک شد که جزا لوان ایرشکارا نابره کسی که حقارت لیلا زانا کرنه جزا لوان نابره دوز لوان بنا که کسی که بیشین یا عیب شرم هنچما حد خود در باست کن هنچما خواسته به تربیت تفدیگرن هنچما خواسته خوف تفدیگرن هون ج تمثیل آمن و نرا مرا چما دن خبره وقتی که تراد بی وی پرسید کی عدالت ترک دوز لطفت که اوه شبر وی اکیه سری دم چید بیشن عدالت کردان یا سربخواه محقق ده هبه yani az naxwazim gorî adaleta Tirk were mehkeme kirin ya çünkü min nas nake ew adaleta ku hebûna min nas neke çewet kare min mehkeme bike ha çi dike teradbe weke Tirkekî mehkeme dike ji ber vê ya rast ew e ku Kurd weke şert dayîne pêşî adaleta Tirkiyê madem tu min mehkeme dikî divê tu pêşî min nas bikî tu ji ber çi min mehkeme dikî ji ber Kurdbûna min wê demê binivîsîne di destûra bingehîn de binivîsîne ev Kurd e ez ji ber Kurdbûna wî wî mehkeme dikim merov statûya xwe bizanibe baş e alîgirên tîma Bursa Sporê heqaret li siyasetmedara Kurd Leyla Zana kiribûn di derbarê rojnameger Ömer Tûr ê ku nerazibûna xwe nîşanevan heqaretan dabû lêpirsîn hate destpêkirin rojnameger Ömer Tûr ê ku dipirse dibêje hûn çima heqaret li Leyla Zana dikin dereqî wî de dostî vekirin binêrin ev e skandal skandala hukukî ev e yani vê meselê divê mirov mezin bike û mesele bi xwe jî skandale mezin e û divê mirov li ser bisekine maça Bursa Spor Soma Sporê di 16 kanûna sala borî de pêk hatibû di maçê de alîgirên nijadperesê Bursa Sporê siyasetmedara Kurd Leyla Zana kiribûn hedef çêr heqaretên zayendî lê kiribûn pişra jî li dijî wan gelek beşên civakî bertek nîşan dabûn bi sed hezaran kesan jî li ser platformê medya dijîtal nerazîbûn nîşanê wan heqaretan dabûn heqaretên Leyla Zana xwestibûn ku lêborîn were xwestin lê çi bibû kesek ra nebû lêborîn nexwest li ser navê Bursa Sporê di ser de jî endamê kongreya Bursa Sporê Şahîn Alp yekê nijadperestê faşîstê Tirk e li ser medya dijîtal rabû heqaretên alîgirên xwe yani heqaretên ku alîgirî wî li Leyla Zana kirine parast xwedî li wan derket baş e di derbarê rojnameger Ömer Tûr de ku wê demê nerazibûna xwe nîşanê parvekirina endamê vî ew ê faşîst dabû Ömer Tûr nerazibûna xwe nîşanê vî Şahîn Alp dabû ew ê ku heqaret parastî bûn dereqî de lêpirsîn hate destpêkirin adaleta Tirkiye yani ev mesele dixwazim pir zelal were fehmkir ji xwe hatiye fehmkirin meselem ji xwe re dîsa li ser disekinin yani hûn jî zanin herkes zane yani dewleta Tirk ji me re nabe bi vî şeklî qet nabe demokratîk bibe jî nabe adalet pêdiviya Kurdan bi adaleta Kurdan heye pêdiviya Kurdan bi serweriya coğrafya Kurdan heye wekî din hevan mesele ev e
Yani mesela hatı befhem kirin tamamen. Naha em cî bidin Donald Trump hevanno. Donald Trump ew jî balkêş e. Aniha em di arîfeya lehvatinekî dane. Tam çênebiye sibê dest pê dike li Pakistanê. Ka em binêrin wê çawa derbas bibe. Niha em hinekî behsa Hurmuzê bikin, behsa rojhilata navîn bikin, behsa rawestandina şer bikin. Niha İran dibe ez bi ser ketime, Amerîka dibêje ez bi ser ketime. û hêzên Kurdan daxuyanî dane, tiştekî pir xweş e. Hêzên Kurdan dibêjin em xweseriya xwe dixwazin. Milletê Kurd dibe qedera xwe bi xwe tayin bike. Niha wextê tu qedera xwe bi xwe tayin bikî, navê wî ye xweserî ye. Donald Trump beyan kir ku İran ji bo derbasbûna tankerên petrolê yên di tengava Hurmuzê re destûr nade. Ev îddiayekî ye. Yani İran dibêje ez destûr didim lê şertê min hene. Ev yek li dijî peymana di navbera me de ye. Donald Trump dibêje eger İran destûr nede ku keştî derbas bin veya li dijî peymana me ye. Donald Trump bi ser hesabê xwe yê tora civakî di derbarê tengava Hurmuzê de rêveberiya Tehranê giran sûjbar kir. Got nûçe hene ji me re dibêjin ku İran ji bo tankerên ku di tengava Hurmuzê re derbas dibin pere dixwaze. Baştir e ku ne wisa be. Lê eger pereyan distînin baştir e ku yekser dawî li vê yekê bînin. Trump diyar kir ku bi şertê vekirina tengava Hurmuzê wê agirbesteke du hefteyî qebûl kiriye û amade ye pêşniyazên 10 xalê yên İranê guftûgû bikin. Pêşniyazên 10 xalê yên İranê hûn zanin tê de pir tişt heye. Tazmînat heye. Rakirina ceza heye. Yani eger ew 10 xal bi temamî werin qebûlkirin ji aliyê Amerîkayê ve wê demê mana şer nema. Wê demê İran bi ser ket. Ji xwe beriya ku şer dest pê bike İran pir pere nedixwest, pir hindik pere dixwest. Aniha dibêjin serê bermîlê dolarek dixwaze. Yani di wê astê de pere dixwaze. Ew jî ji ber ku ketiya rikê Amerîkayê. Wekî din Konseya Bilindiya Ewlehiya Netewî ya İranê beyan kiribû ku İran di şer de gihîştiye armancên xwe. Konseyê destnîşan kiribû ku armanca wan ew e danûstandinên dawî li paytexta Pakistanê İslamabadê pêk werin di nava 15 rojan de jî bi dawî bibe, bikêje encamê. Hedef ew e. Niha Donald Trump ji rewşê pir nerazî ye ji ber ku di qada navnetewî de wekê têkçûyî xuya dike. Ketiye panîkê. Niha edî rojnameyên li Amerîka jî dest pêkirine dinivîsînin piş perdeya destpêka şer dinivîsînin. Di kîjan şertan de Donald Trump ji alî İsraîlê ve hatiye êxnakirin ji bo êrişê ser İranê bike. Ev weke cûreyekî ku komploye li hember Donald Trump. Ji ber ku İran pir lawaz hatiye nîşandan, zayıf, bêhêz hatiye nîşandan, bi şiklekî Trump hatiye îxnakirin. Gotiye mesela istihbarata qasî ku me bihîst me xwend di rojnameyan de istihbarata İsraîlê çûne di civînekî taybet ya li koşka spî de Donald Trump ra gotine em pê hesiyan e filan rojê filan saetê hemî rêveberên dewleta İranê di civînekî de têne cemev. Mirovê me li wê derê ye, mirovê me ê ku em pê bawer dikin ew li wê derê ye, agahî daye me, ew ê ji wê derê derkeve, em ê wê derê bombe bikin, tu rêvebirekî İranê sağ namîne. Wextê ku rêveberiya İranê bi temamî tune bibe, em bi ser dikevin, rejîm wê biguhere, millet jî wê serî rake li hemberî İranê. Wê demê şoreşa gel çê dibe. Rejîm hildiweşe êdî rêveberiya nû ku were ser hukm li Tehranê ew ê mirovê me be. Em ê li gorî xwe meclîsê dîzayn bikin, em ê li gorî xwe artêşa İranê an nû dîzayn bikin, çawa ku li Sûriyê çêkirin. Wê demê İran weke Sûriyê dikeve destê me, dikeve kontrola me. Vaya plana wan bû, Donald Trump bi şiklekî hat îqna kirin. Qanex bû yani. Heqeten jî çêbû. Wê rojê civîn çêbû
qismekî mezin re vebirin İranê tev hatin kuştin. Alî Xameneî ji di nav de. Lê mesele çi bû? Tişta ku li gorî îstixbarata İsraîlê nemeşiya ew bû ku milletê İranê li dijî rejîma xwe da neket kolana. Tam berova jî milletê ku da ket kolanan li hember êrişan bûn. Ew di hesab da tune bû. Hêzên Kurdistanî jî neketin nava şer. Ew jî meselekê din bû. Di hesabê wan de hebû. Yani qet nebe ji reşayiyê ve hêzên Kurdistanî jî bikevin nava şer. Ew jî hebû. Lê ew jî serê xwe negirt. Vana hemî aniha têne nîqaşkirin di çapemenî Amerîkayê de hevan na. İja Donald Trump aniha çi dike formalîte radibe gef û tehdît dixwe dîsa. Qaşok pêvajoya lehevkirinê heye dibe eger lehevkirin çêneve em ê êriş bikin. Êşxwe em zanin tu êriş bikî temam mefhem kir. Serokê Dewletê Yekbûyîn Amerîkayê Donald Trump ragihand ku eger müzakereyên bi Îranê re têne meşandin bê encam bimînin, eger İran yani mer erê neke wê demê vebijêrkên leşkerî bikevin dewrê. Donald Trump di röportajekê xwe de ya di New York Postê de beyan kir ku eger hevdîtinên li Pakistanê dewam dikin bi ser nekevin, keştiyên şer ên Dewletê Yekbûyîn Amerîkayê ji bo êrişa li dijî İranê aniha amade ne ew bikevin nava hereketê. Di vê naberê de hevdîtin sivê dest pê dikin. Trump got em keştiyan bi cebalxaneyên herî baş bar dikin. Eger em lehevkirinekê çê nekin, em ê bi wan baweyekî bi bandor li Îranê bixin. Aniha keştiyê me tijî çek û sîlahan ber bi Îranê ve ketine rê dibêje Donald Trump. Dibêje wê encama hevdîtina di demekî kin de zelal bibe, em ê nêzî 24 saetan di 24 saetên pêş me de em ê fêr bibin. Donald Trump di parvekirina xwe ya li ser hesabê xwe medya dijîtal de jî gotina sıfırkirina herî xurt a cîhanê bikaranî. Yani dünyayê ji nû ve dîzayn dikim di wê manê de. Niha li ser navê İranê kî tevlîvan hevdîtinan dibe, li ser navê Amerîkayê kî tevlîvan hevdîtinan dibe, ew jî heye hevan no. Alîkarê Serokê Amerîkayê Vance li ser navê Amerîkayê tevlî dibe. Aniha ketiye rê, belkî gihîştiye Pakistanê jî. Ew çi dibêje eger İran ew hinekî nerm daxife. Dibêje em hêvî dikin ku encamên hevdîtinan erênî bin. Yani pozîtîf bin. Eger İran dixwaze bi niyetekî baş danûstandina bike bikeve müzakereyan, em ê jî destê xwe dirêjî wan bikin, em ê jî bi wan re li hev werin. Lê eger dixwazin bi me re lîstikan bikin, ev ê nebe encamekî baş. Alîkarê Serokê Amerîkayê milê rast dibêjin, milê rast ê Donald Trump e Vance pir naye hezkirin ev camêriya. Weke însanekî fesad şerxwast tê zanîn. Ji bo guftûgokirina agirbesta bi Îranê re ber bi Pakistanê ve çû. Êdî gihîştiye wê derê negihîştiye wê derê tam aniha nizanim. Vance bi bîr xist ku ew bi kelecan li bendê ne ku hevdîtin dest pê bikin. Hatiye plankirin ku hevdîtin roja 11 Nîsanê li Pakistanê bênekirin. Serokê Parlamentoya İranê Muhammed Baqir Qalibaf wê seroketiya şandiya İranê bike. Yani li ser navê Amerîkayê li ser navê İranê Muhammed Baqir Qalibaf, li ser navê Amerîkayê jî wê cîgirê serok Vance wê tevlîvan civînan bibe. Temsîliyet wê wisa be. Niha dostên me em nebêjin dostên me, mirovê me Kurd wê çawa tevbigerin. Eger encam baş be hevan da. Eger hevdîtin bi rêve biçin. Gelo pozisyona Kurdan wê çawa be. Ev jî partiyên me ê siyasî ne. Ez hema fotoğrafê wan bînim ser ekranê. Partiyê me ê siyasî ecêb wê li hev dikin ha. Baş e. Heta niha navbera wan da nakokiyekî pir cidî çê nebiye. Normal Kurd li hev nakin. Kurd ji hev hez nakin. Ez vê ji dil dibêjim. Na wellahî. Yani ey min jî wê kêm zêde 30 sal zêdetir ez nava Kurdan da me, nava tekoşîna siyasî ya Kurdan da me. Bi şiklê cuda yani.
Ez dibînim ku Kurd nizanin lehev bikin. Na. Ebeden. Sebebê yekemîn ê wendekirina Kurdan ew e. Yani qet nebe derdora min wisa ye. Niha mafê çarenûsê dixwazin hevano hevpeymaniya hêzên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê ye. Navê vê platforma partiyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê. 6 partî ne hatine cem hebû du hevpeymanî nava xwe de ava kirine, daxuyaniyekî wan heye. Divê agirbest ji bo rejimê nebe derfetekê taktîkî. Ji bo aştiyekê mayînde banga guhertineke bingehîn kir. Hevpeymaniya hêzên siyasî ya Rojhilatê Kurdistanê ya Îranê di derbarê rewşa niha ya Îranê de di derbarê ragihandina agirbestê de daxuyaniyekê nivîskî weşandine hevpeymaniyê diyar kir ku Rojhilata Navîn bi qasî 39 rojan di nava agir û şerekî giran de bû. Rejima Komara İslamî ya Îranê dibin êrişên tund û rastî Amerîka û İsraîlê de bû. Di encamê de heftê Nîsana 2026 piştî ultîmatûma serokê Amerîkaya ku eger kendeva Hurmuzê neyê vêkirin wê vegerin serdema kevir, piştî vê daxuyaniya Donald Trump rejima Îranê teslîm bû û neçarma agirbestê qebûl bike. Bala we dikişîne hevanno hêzên Kurdistanî di vê ragihandina agirbestê de têkçûna Îranê dibînin. Yani ez dibêjim xetxapînin. İran têk neçûye. Zû bi zû jî têk naçe. Ê vira da têk çûye Amerîkayê. Amerîka plan kiribû 2 hefte da ji nava meselê derkeve. Lê bi ser neketin. İsraîl, Amerîka pir êriş kirin. Hezaran bombe avête ser Îranê. Rêveberê wan kuştin. Lê yani merov hesabê şaş neke di wê manayê da dibêjim. Yani vê derê de tu teslîmiyetekî Îranê xuya nake. Tam berovajî îro nûnerê wan derketiye, nûnerê artêşa Îranê pir dijwarî daxivî. Digot yani me hedê wan nîşanê wan da me ew mecbûr kirin were ser masê bila zanibûn ku Îran ne ji wan welatan e ku doh pêr bawekê Sunnî ava biye. Yani merov rastiyê bibîne li gorî wî merov bizanibe merov bi kî re di tê dikoşe. Dibêje hêzên hevpeymaniya Kurdî em di vê çarçovê de nêzîkatiya xwe ya ji bo rewşê wiha nîşan didin. Çi dibêje? Ya yekem berpirsyariya rejimê ya ji şer û wêrankariyê, berfirehbûna şer û têkçûna asayişa herêmê, encama rast ya siyaseta têkçû ya Komara İslamî ye. Ev rejim biriya hewldan, hilgirtina çekên navokî û destirêjî karê welatan bike, siyaseta şoreşa İslamî bişopîne, piştgiriyê bide terorîzmê, giringîdayîna pêşxistina bernameya mûşek û dronan, cîhan berbe ne aramiyê ve birine, ev şer bûye sedemê ziyangîhandina gelek welatan koçberiya bi hezara malbatan. Hevano bibirin ev ne kurmanciya min e, ev kurmanciya wan e. Daxuyaniya wan bi vî şekliyê dibêje ev rejim bi van hêza xwe, bi van îmkanên xwe destirêjî yani tecavüzê welatên derdorê dike, di siyaseta İslamî de, di siyaseta şoreşa İslamî de îsrar dike, piştgiriyê dide terorîzmê, bernameya mûşek û dronan bi îsrar bi pêş dixe, ev jî cîhanê ber bê nearamiyê ve dibe. Ev şer bûye sedem ku gelek welat, gelek millet zirarên ciddî bibînin, bi hezaran malbat bikevin bin bandora vî şerê dibêje. Ya duyem em pêşwaziyê li her pêngavekê dikin ku bibe sedema rawestandina xwîn rijandinê û parastina giyanê welatiyên sivîl. Lêbelê hişyarî têkirin ku divê agirbest wekî derfetekî taktîkî ji bo rejimê neyê bikaranîn. Ji bo xwe ji nû ve rêxistin bike. Nêzîkê çeklê eger vê agirbestê ji xwe re weke taktîk bikarbîne û cardin xwe ji nû ve birêxistin bike û xwenêzê çekên nuklerî bike, divê mirov baldar be veya rewşekî pir xirab e. Her lihevkirinekê ku îradeya milletê Îranî paşguh bike, wê tenê aştiyekê demkî û xeternak be.
Divê agirbestê de daxwazên milletê Îranê divê were li ber çavan were girtin. Baş e? Ya sêmîn agirbest tenê wê demê watedar dibe û ew bibe destpêkekî ji bo çi? Ji bo ku bi temamî dawî li destwerdana leşkerî were, destwerdana îstixbaratî, rêxistinî û revebirên rejîmê bînin. Dibe em dixwazin bi vê agirbestê re ez tercüme bikim heqeten hevokên vê daxuyaniyê ne zelalan. Dibêje em dixwazin bi vê agirbestê re dawî li desthilatariya eskerî, îstixbaratî, rêxistinî ya vê rêveberiya Tehranê were. Rejîm hilweşe yani. Hilweşandina bingehîn ya bernameyên nuklerî û mûşekî. Dibêje prensîbên mafê mirovan gelekî girîng in ku ev rejîm pê ve girêdayî be. Naskirina mafê rewa yên neteweyên li Îranê bi taybetî mafê diyarkirina Çarenûsê ji bo gelê Kurd. Yani ev rejîma îro ya li Tehranê hûn bawer dikin ku bikaribe prensîbên mafê mirovan bi cih bîne, mafê rewa ên neteweyên li Îranê nas bike û mafê Çarenûsê ê milletê Kurd jî qebûl bike. Yani milletê Kurd qedera xwe bi xwe tayin bike. Rêxistinên me yên Kurdistanê vê yekê dixwazin hevan. A çaremîn ezmûna 47 salî ya Komara İslamî ya Îranê nîşan daye ku ev rejîm naye reform kirin, naye guherandin. Aştî tenê bi guhertinên bingehîn û demokrasiyê dikare li herêmê were vegerandin. Tevgera rizgariya Kurdistanê hebûn berdewamî hêza xwe ji neteweya xwe ji îradeya azadî û serweriyê digire. Ne berhema şer û pevçûnên navnetewî ye. Yani em wekî milletê Kurd em hewl nadin ji bermayên şer destkeftiyan bi dest bixin. Qezenç bikin. Em divê tevgera rizgariya Kurdistanê ne em berdewamî hêza xwe ji neteweya xwe ji îradeya azadî û serweriya xwe digirin. Yani şer û pevçûnên derdorê çêdibin em narin ji wan fayde nabînin weke parsek. Em nelbendîne ku ji êşa xelkê fayde bibînin û tiştekî bi dest bixin. Ji ber vê yekê ne agirbest ne jî peymana bi Komara İslamî ya Îranê re wê rê li ber berdewamiya wê nikaribe bigire yani. Em tekoşîna xwe wê tim bidomînin. Amerîka û Îran agirbest çê bike neke nexema me, şer bikin nekin nexema me, em ê tekoşîna xwe bi şiklê xwe bidomînin. Di wê manê de dibêje. Ji ber vê yekê ne agirbest ne jî peymana bi Komara İslamî ya Îranê re wê rê li ber berdewamiya wê negire. Tu agirbest yan li hevkirineke siyasî wê rê li ber hewldanên me yên ji bo bi destxistina azadî û serweriyê negire. Gotinên xweşin gotina serwerî kêfam gelek jê re hat, azadî û serwerî. Serwerî yani hakimiyeta te ya li ser coğrafya te û li ser edaleta te, li ser perwerdeyiyê te. Hakimiyeta te li ser hebe. Aniha tiştek ku divê em li bendê bin li Rojavayê Kurdistanê hakimiyeta Kurdan li ser coğrafyayê çi qas heye. Pîvan ew e. Li Bakurê Kurdistanê Kurd çi qas hakimê coğrafya xwe ne. Mesela aniha li Kanî Reşê li Vartoyê ew pergala jeotermal tê avakirin. Yani çi waye bi qasî 3 kilometre dikevin binê erdê tamam ji wê derê hin bermayan digirin. Çi dike gelek maddeyên kîmyewî derdixese rûyê erdê zevî bağ û baxçe zirar dibînin, pez û heywan zirar dibînin, xwezaya herêmê diguhere, ekosîstem diguhere, însanê me jî bi nexweşiyê kanserê dikevin. Çünkü bedena însan fêrî van maddeya nebiye. Ev maddeyên di binê erdê de razayî eger tu derxîsiya rûyê erdê belav dibin weke partîkül. Vaya kî dike
şirketên girêdayî dewleta Tirkiye dikin. Dewleta Tirkiye qirar dide tiştekî wisa bike. Çima? Wisa ye. Ji ber ku em ne hakimê coğrafya xwe ne. Em ne serwer in. Em wextê ne serwer bin dewleta Tirkiye her tiştî dikare bike. Jana hevalê me dostê me ê li var Tuyêkanî Reşê derdorê radibin meş û mîtîngan li dar dixin. Li dijî vê xirabkirina xwezayê derdikevin. Yani ez tenê tiştekî dikarim bêjim. Ciyê ku aş çûbe mana wî tune tulpê çemçeqûnê kevî. Ez dibêjim aş çûye, aş. Yani tu dibêjî aşê me de çemçeqûn xirab e. Çemçeqûn qasî ku ez zanim ew darê ku eyar dide wî kevirê yani ew deng jê derdixe ya kevirê mezin ê kevir wextê digere ew çemçeqûn yani darekî bêqîmet e li ser wî kevirê ye. Wezîfeyekî wî heye ew jî ewa wî eyar dike. Dengê wî ye çi ye nizanim. Lê beriya her tiştî divê merû xwedî li aş derkeve. Eger xwedî li aş dernekevî heta xweş be li dunyayê hûn ê bi hezara meş û mîtîngan çêbikin. Hûn ê carekî li hember edaletê, carekî li hember nizanim işkencê, carekî li hez û carekî din li hember baraja Hesenkev dibinê avê de dihêle hûn ê dengê xwe nekin. Dewleta Tirkiye li gorî dilê xwe coğrafya te dîzayn dike. Diçe Gabarê petrolê derdixe, diçe Amedê petrolê derdixe, di binê mala te de dikeve derdikeve, diçe dikeve wan dolab molabê te û kincmincê jina derdixe û ji xwe re pê dilîze. Xwe hakimê herêmê dibîne. Me bêrûmet dike. Di derbarê Îraqê ev navbera Îraqê û Başûrê Kurdistanê pir nebaş e evan. Niha dewleta Tirkî jî dixwaze van navkokiya hinekî kûrtir bike çünkü armanca dewleta Tirkî ew e ku di vê kaosê de zerarekî cidî bide Başûrê Kurdistanê. Rêzdar Mesûd Barzanî dibêje heta serokwezîr neyê diyar kirin îsrara li ser hilbijartina serokkomar dibê nayê qebûl kirin. Mana xwe hîç tune ye. Xuya ye aniha li Îraqê behsa hilbijartina serokkomar dikin lê serokwezîr li holê tune ye. Serok Mesûd Barzanî ragihand ku nayê qebûl kirin ku di demekî de ku namzetê serokwezîr nehatibe diyar kirin yani başbakan serokwezîr li ortê tune ye behs jî nayê kirin lê belê li ser hilbijartina serokkomar îsrar tê kirin. Em vê yekî qebûl nakin. Mesûd Barzanî li ser hesabê xwe tora civakî X'ê di derbarê hilbijartina serokkomarê Îraqê de peyamekî belav kir. Diyar kir ku îsrara hinek aliyan ew alî jî çarçoveya hevahengiyê ya li ser hilbijartina serokkomar e di demekî de ku aliyan di hilbijartina serokwezîr de serokwezîr taloq dikin ya hat fehm kirin. Serokwezîr hil nabijêrin lê belê radibin serokkomar hil dibijêrin. Yani dibêje em vê ji we re bibêjin heta ku ew pirsgirêk bi hev re neyê çareserkirin mafekî destûrî nayê çareserkirin. Yani tu mafekî destûrî nikare pêk were heta ku ev serokwezîr neyê hilbijartin. Divê çareserî bi awayekî be ku hemû alî di rûniştina bê ya parlamentoyê de amade bin li ser li hev bikin. Yani nebe nabe. Niha li Îraqê jî li Başûrê Kurdistanê jî yek ji problemên esasî hilbijartin çê dibin xilas dibin li gorî encama hilbijartinê parlamento saz nabe serokwezîr nayê ser hukm Sudanî aniha qaçaxî serokwezîr e. Serokkomar nava xwe de diyar nekirine li Başûrê Kurdistanê jî wisa ye. Hilbijartin çêbû ê li gorî hilbijartinê parlamento tune ye. Tune ye. Selhedîn Demirtaş hûzanin bû çend salî? Selhedîn Demirtaş bû 53 salî. Ev bû 10 sal di zîndanê de ye. 2016 de dewleta Tirkiye avêt ser mala wî
bi helîkopterê ew bir Edirne. Edirne deverekî pir dûr e ji Amedê, ji Kurdistanê. Bi zanebûn ev kir. 10 sal temam bû. Heta niha ji bo serbestiya wî wisa daxwazeke girseyî di nava gel de pir zêde derneket pêş. Pir çêne bû. Tenê herî dawî dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji dewleta Tirkiye xwest ku Selhedîn Demirtaş serbest berde. Ji ber ku bê sûç e ji ber meseleyên siyasî, ji ber reqabeta xwe ya li hember Tayyip Erdogan hatiye girtin. Ev jî ji aliyê qanûnî ve nerast e. Tu sûçekî wî ku li hepsê bigire tune ye. Vaya yek. Yani insanekî sırf ji ber ku di siyasetê de serkeftiye nikare di hepsê de were rizîkirin, were girtin. 10 sal emrê herî baş ê Selhedîn Demirtaş bû. Yani di navbera 45 sal. Emrê gihîştî, emrê ku tam mirov êdî zanîna xwe dikare di pratîkê de pêk bîne, di hepsê de derbas kir. Ev jî bila diyariya Tayyip Erdogan be li milletê Kurd. Tayyip Erdogan li ser navê dewleta Tirkiye siyasetmedarê jîr, zîrek ê milletê Kurd avet hepsê ji bo nikaribe xizmetê bike. Ji xizmetê bêparhişt. Vaya heqaretekî pir mezin e li milletê Kurd. Divê mirov bikaribe vê fehm bike. Ne ku mesela dewleta Tirkiye te cahil nahêle, tenê te cahil nahêle, te ji perwerdê bêpar nahêle. Di nava te de însanên ku tamamen bi înisiyatîfa xwe, bi xwezaya xwe hin marîfetê wan hebin, marîfetê wan ê siyasî ku bikaribin siyasetekî baş, xetekî baş, xîtabetekî wan ê jîhatî hebe, aliyê wan ê hunerî, edebî hebe, bihêz be. Yani însanekî ham û tam direkt û digre tune dike. Ya bawekî fîzîkî tune dike, ji holê radike ya jî davêje hepsê. Di 5 salên dawiyê de hevano, 5 salên dawiyê de hemî însanên me ên ku ji dawa Kurd û Kurdistanê jiyana xwe ji dest dane, mirovên bijarte ê milletê Kurd bûn. Ê zanîngeh xwendibûn, çûn serê çiyê şehîd bûn. Ê alim bûn, zana bûn, xortên jîr bûn, ê hereketlî bûn. Ew herî zêde tevlî şoreşî bûn, wan jiyana xwe ji dest da. Aniha civaka me ji wan bêpar maye. Mesela Mahir Atakanê dî tune ye mesela. Tune ye. İnsanekî ecayîb jîr bû. Hûn sohbetê wî guhdarkin ser înternetê heye. Mahir Atakan binivîsînin bikevin YouTube'ê. Yani mirov zane jê zeka, jîrbûn dibare yani, difure yani wisa. Tune ye. Kêm bîye. Ji wextê wisa be civakekî temamen aqlê xwe wextê ku wenda ke milletekî, mirovê xwe herî jîr wextê ku ji dest bide wenda bike, êmayî jî dewleta Tirk wana bavêje hepsê, milletekî dimîne bêrêber. Îro rojbûna Selhedîn Demirtaşê di 10 Nîsana 1973 de hatiye dûnê. Dema di hepsê de bû. Bavê wî jiyana xwe ji dest da. Malbat di dema çûna hatina Edirnê de qeza jî kirin, ji mirinê jî filîtîn. Zarokên Selhedîn Demirtaş qîzên wî bêbav mezin bûn. Hemî çima sirf ji ber ku mafê Kurdan xwestiye. Ji rojekî sîlah nekiriye destê xwe. Rojekî şiddet bikar neaniye. Rojekî pesnê şiddetê nedaye. Daîma gotiye şiddet îcab nake. Em bi rêya parlamentoyê dikarin vê meselê hel bikin. Herî dawî di sereldana Kobanî de wextê ku Kobanî bi destê dewleta Tirkiye dema ku Daeş anîn xistin Kobanî, bi destê dewleta Tirkiye Daeş anîn xistin Kobanî, Kobanî tam li ber têkçûnê bû. Milletê me Bakurê Kurdistanê dîsa serî rakir. Dewleta Tirkiye jî êrişê ser milletê me kir. 46-47 însanê me li wê derê şehîd kir, kuşt. û anî ev xist tûyê Selhedîn Demirtaş. Got te millet teşvîq kiriye rakiriye serpiya û te ew da nekuştin. Ama te kuşt, te wekî dewlet te lê xist te kuşt.
Na. Selahaddin Demirtaş bir sebep. Evi kirin bahane 308 siyasetmedarên Kurdan avêtin hepsê li hember wan doz vekirin sırf ji ber mesela Kobanî. Çima Kobanî neket. Sırf ji ber ku Kobanî neket û milletê me Bakurî rabû serpiya 308 siyasetmedarê me serî de Selahaddin Demirtaş avêtin hepsê doz li wan vekirin. Weke terorîst pê nasê kirin. Devlet Bahçeli ku aniha zarzara wî ye dibêje aştî dewleta me wê ji dest biçe Tayyip Erdoğanê ku sibê hetayê verê radibe dibêje aştî bendê îdamê davêtin hevûdû. Selo bila were îdam kirin. Vana însanên dirûne. Yani tu car bawerî bi rêveberên dijmin neyînin. Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli gotinê wanê berê çi ne dibe hûn li ser wan gotinê wanê berê wana mehkeme bikin. Çünkü çima ji ber wan gotinên xwe yên berê lêborî nexwestine, efû nexwestine û gotinê xwe telafî nekirine. Çi ye telafî kirin? Ji ber gotinên te, ji ber kirinê te Selahaddin Demirtaş avêtiye hepsê, erê te avêtiye hepsê. Telafî bike, mesela hem berde û hem ji here nigî wî jî efû bixwaze. Tayyip Erdoğan heta ku neçe lingê Selahaddin Demirtaş jê efû nexwaze ez nikarim wî qebûl bikim. Samimiyeta wî, dürûstbûna wî nikarim qebûl bikim. Devlet Bahçeli ji ber bendê îdamê avêt nava millet got Selahaddin Demirtaş îdam bikin. Eger îro lêborî nexwaze û ji vî însanê me narîn, hunermend ra gotin terorîst heta lêborî nexwazin efû. Özür. Wê demê em jî çi dikin? Em bawerî bi gotinê wan nayînin. Heta xweş e bila bibêjin aştî. Yani em mafdarin bawerî bi wan neynin. Du mehberê ketin Rojavayê Kurdistanê serûbin kirin. Tiştekî sağ neiştin. Hê jî êsîrê me destê wan dane. Ew Kobanya ku 2014 de neket aniha xistin. Devleta Tirkiye wî xist. Yani gihîştin hedefa xwe. Ev Tayyip Erdoğan û ev Devlet Bahçeli heta du mehberê jî li Rojava însanê me qetil kirin. Komkujî pêk anîn. Ew pergala me ya hêz bi hêz a Qesedê ku me digot tu kesekî ye hêz ew quweta ku Daeş têk biriye ya xwedî îtîbarekî pir bilind bû. Lê xistin du meha da serûbin kirin. Hilweşandin. Ne tenê Rojava, îtîbara me şikênandin. İtibara me mühim bû. İtibar pir mühim e. Kî kir? Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan kirin. Di gotinê me de heqaret heye? Na. Ew dibêjin me kiriye. Mesela ew dibêjin erê me kir. û pê pesnê xwe didin. Ez jî dibêjim we kir. Rast e. We kir. We însanê me kuşt. Devleta Tirkiye tiştek ku li Rojava dixwest bi dest xist. Yani ew qas zelal. Cevdet Yılmaz da axife hevanna ka binêrim çi dibêje. Alîkarê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz li Amedê tevlî bernameya hevdîtina bi cîhana karsaziyê re bû. Yılmaz beyan kir ku di xebatên Komîsyona Parlamentoyê de û nexşariya Diyarbekirê de ew di pêvajoya çareseriyê de gihîştina qonaxekên nû. Ka qonaxan nû? Ka atmosfera ku em niha tê dane nîşanê me dide ku armanca Tirkiye bê teror çi qas bi qîmet e. Bi qasî Tirkiye bê teror kevir li serê wê keve. Mala we xirab bibe. Hûn di nava terorîzmê de per perîşan bibin. Tirkiye bê teror. Çi nev însan ya? Ja bûne însan hatine bûne devlet, ja bûne bakan û em jî daxuyaniyê wan dixwînin ser dijminahiya Kurdan ava bûne. Hebûna xwe li ser tunebûna Kurdan ava kirine. Yani ev dewlet hebûna te qebûl dike. Ji bo gotinê wan nemîhim evan. Ez gotinê wan nexwînim. Ez gotinê we bixwînim. Peyamê we. Kewa çi nivîsiye ji me re?
Ya soyadımız Türkiye nabêje. Yani wê iftira li Selahattin Demirtaş nekin ya. Selahattin Demirtaş esprit dike. Madem ki hûn rabûne bi yek dengê hûn ji xwe re dibêjin başnavê me Türkiye ye, wê demê şertê wî bînin cih. Yani firqiya wî heye. Nabêje me biryar da em paşnavê xwe bikin Türkiye. Madem ki hûn dibêje em hemwelatiyê Tirkiye ne, paşnavê me Tirkiye, wê demê vî hem ji Kurdan re dibêje, hem ji Tirkan re dibêje. Tamam. Yani wî aliyê de parastina Selahattin Demirtaş heye. A Kurd, Kurdistanî li ser xeta netewî ye. Welê me di xeta netewî de divê em îsrar bikin. Aniha çare, ez ji we re bêjim çare ji bo ku Tirk jî rihet bin, em jî rihet bin, çare ew e ku Kurd daîma li ser xeta netewî bin. Qîmetên xwe biparêzin, xwedî li ewladên xwe, li şehîdên xwe derkevin. Mafê serweriyê a Kurdistanê divê tim biparêzin. Ew muhîm e û qedera xwe bi xwe tayîn bikin. Xatirê we silav rêz hevanna.